Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Taban ehdasê Sûrê mezin tiştê ku derbas bûyî yanî malum e alem gî zane. Yanî ewelem ez dixwazim yekê çira sebeba sewret çêbû, çira va şoreşa çêbû li Sûrê. 50 salî yanî hukmekî diktatorî, unsirî, taîfî li Sûrê meşandin. Yanî ji sala hefteyî de ku îdîna Nuseyriyan Elewiyan dest hukm kir, çi zabitî Sunnî mezin di cêş de ew gî derxistin. Û dibatê Elewî kirine şûnê gişkî. Ku yek yek cêş de hiştî jî nekirine yanî qit'ê cêşe ku seleh dest de hebin. Yan kirine temwîne yan kirine tişt miştî ê tiştê ku nikarin te herekê bikin. Û bû muameleyê xelkê yanî her zabitekî mezin, her wezîrekî Elewiyan ew ku wezîrî Sunnî be yanî di bin destî wî de mudîrî mektebî wî yan sekreterî wî Elewî kirinê gî bi dest wî bû, wî wezaret dimeşand. Dibatê cêş her yekî bînê ew ê xwe hebûn, şebekake xwe hebû ku çi tişt bi bertîlam reşwê dixwazî bimeşandana dimeşandin. Bûne milyoner ticaretê xelkê ku werga li ser piştî xelkê were. Û yekî ku şorek bikira, şubhak tiştek yanî neqd bikira bigota va tişta wanî diçûn kesî yanî digirtin û batmîş dikirin. Kesî nizam ku da çû. Hepse kuştî ke 50 sala virqa derbas bû. Xelkê yanî di dilî xwe de girt û kir derbas bin û wa kir û ne. Badî ku bav mir kur hat, Beşar hat şûna Hafiz Esed. Xelkê ku belkî vay xort e yanî eqlî xwe ney eskeriyê berê di eskerî de terbiye nebî li xerbê li London xwendî doktorî çavan e yanî hedaret diye belkî va eqliye bi. Welakin wî xwest ku sifteh tiştekî bike ama ê dor xwe ku ê ku nef'et jê dî û ji bavê wî dî û eskerê mezin û dibatê cêş de mezin qirikê girtin. Yanî bînê ku ewek danêkî ku em te biterkînin tê herî li ber nigan herî. Em te himas bikin welîzalik tê tiştekî texîr nekiye. Bê tişt bîna berê meşe. Meşand wek wan xwest meşand. Ku wexta îdîna ew ê dibê ku Rebî el Erebî bihara Ereban çêbû berê li Tûnisê dest pê kir hate Lîbya hate Mexribê ew bû xelkê Sûrî îdîna feciriya. Û em jî heta kînga. Taban wana sifteh û teweqe nekir ku va tişta bibe. Yanî hinekan derket muzahare kirin, hinek xort xortê xortê çûk ê yanî sefê heftan û heştan û nehan bînê ew e li dîwaran yazmîş kirin ya doktor caeke dor yanî ya doktor doktorî çavan e Beşar Caeke dor yan dewr hate te bîna ku Muammer el-Qeddafî tiştê wanî bû wel te jî bibe. Muxaberatan bodle bûn. Çilo va tehdîdan dikin ew dikin û rabûn zarok girtin ku heger bi eqil teserruf bikirina va tiştana tiştê nabûn. Yanî tiştekî tenzîm û textît û ku kesî ku bike yanî bi em vê di rê de bimeşin wanî tiştek tune bû. Zarokan bê ew Zarokin î hate kuştin, î hebs kirin, bav û diyê wan hat çûn muracaa kirin, îhanê wan kirin, ema we wa bikin, we wa bikin. Xelkê dî ku yanî qediyê ne tiştê tefahum e yan bê em çi dixwazin yan talebê we çi ne. Werga neşir bû xeber. Vî zemanî de yanî berê zemanê ku wexta di 1980 de li hema xistin û tedmîr kirin, Yani îlam kesî nikanbû bela bikira. Kes illa hinek Ewropî çûn ew kirin neşir kirin. Hema vî zemanî de Facebook û Google û erê na tişt derketine yani kesek nikane tiştekî xebî bike bê ez alemê li Sûriyê bela bû xelk ji xwe û xwe re muzahara derketin. Şeş mehan yani kesî ji xeyrî muzaharan tiştek nekirin. Nizame ji sifteh de kuştin. Muzahare derdiketin metalibê me van e, em wanî dixwazin îslahê, fesad rabe, yanî zarok û keçikê me zulm û te'de lê nebin medresan, yanî fitrake çi pîrek û çi jinî ku muheceb hebû digot lazim e gişkî xwe keşf bike, porî xwe rût bike ew yanî got hurriyete bi me din ew tiştî hurriyet dixwazin. Wana anî ku her kî muzahara derdika li ber şêşan girê da lê dixwest bikuştin. Wana dî ku yanî xelk muzaharan derdikeve rihê xwe dike ew e û ew jî dikujine. Tayyip got em çira em nafikirin em eqel çî hinek xort selehan ji wan re çê bikin bira muzaharan hifz bikin. Yanî şurta muxaberat hatin li xelkê xînin ew jî dîfayê xelkê bikin eqel çî. Ji vê fikrê de badî şeş mehan ku muzahara jî hatine kuştin û girtin û xelk wa kirin, anî dest bi selehê kirin. Ê selehê kirin vî zemanî jî yanî ku textî tune be, duwel pişte de tune bin, tu nizanî bi selehê ji ku wînî, tu dikê seleha ji ji qaçaxciyan bikiriye. Ê sewre bi vî tiştî ew nabin. Wana Ku dest bi selehan kirin û îtîsal kirin ew bikirin nîzam hîn herkî dîn bodle bû. Elmuhim ino yanî ma zalik لاني xelk î ku di cêj de ê ku sinnî tê de hebin welew ku zabitekî çûk be welew eskerekî adî be digo em li birayê xwe dixin em li pismamê xwe dixin me gî ê me ne vana anî înşiqaq jê çêbûn. Ji cêş qetiyan. Cêş qetiyan ev cêş li hur çêkirin fesailê ew be ê hîcar pêçî derva nehiştin ku yanî sewreşa Sûrî bi xwe bimeşê bi fikrekê îtîfaqê bi hev re bikin ew her kesî pêçiyê xwe kirê kî meslehê xwe î ku peran xelk kirî î ku fesailê xwe çêkirin ew kirin. Yanî ê ku yanî peran didin û ê selahan didin diwelê derva her yekî ewekî qismekî xwe fesîlekî xwe çêkir û dixwaze bi kêfî bimeş siyasetê wî bimeşîne. Elmum niha yanî bedî heft salan yanî li kursî Beşar el Esed û ê dorê xwe Nêvê xwe cihê Sûriyê çend dubat û erê nayê ku li dorê hene, welakin li erdê tu hukmî xwe dest wan de tune. Yanî va alem gişkî zane vî tiştî û ku ne teyaranê Rûs be ku yanî ew ezmanî Sûriyê seytare ser neke ku ne ew ku ne ew bin yanî vê Beşar û cemaeta xwe li ber nigan biçiyana. Taban yanî va waqia welakin yanî niha Sûrî dibê Sewrê Sûrê dibê dibê dawa me ne qedî Beşar e. Beşar çû, Beşar nema. Hîcar va jî dewletê mezin mesen Rûsya Amerîka nikane mesleheyê xwe û ewê xwe tehlûkeyekê muqabil Rûs dawê pê re veke. Erê kane li Îranê daxteyê bike welakin pişt Rûs pişt dayê ber wan e. Çi qeraratî Meclis Emin derdixe vîtoyê Rûsya betal dike. Yanî di vê tiştê de heyrandinek û diwelê mezin e wek meselen Amerîka, Fransa, Brîtanya, Elmanya ê ku dibê em dostê miletî Sûriyê ne, em dostê gelî Sûriyê ne heqet meslehê xwe dinêrin. Yanî dersê ku lazim em ji vê sewrê Sûriyê bigirin fi'len dostê misilmanan tune ne. Û va Xwedê Teala di Quranê xwe de gotiye, Quranê pîroz de, Welen terda ankel yehûd welen nesara hetta tettebi'e milletehum. Ê Yehûdî û ê Xiristiyan ti carî ji we razî nabin, xitab ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam û ummetê xwe meqsûd e. Ti carî Yahûdî û Xiristiyan ji misilmanan razî nabin illa ku dînî xwe derkevin û tabi'ê dînî wan bin. Welîdalik ku çi tiştî bikî bêva dostê me ne, bêva mesleha me pê re heye ew bike ewna li meslehê xwe dinerin. Welakin dafi'î wan î hindirî wan de lazim e îslam tedmîr bibe, îslam ji dinê rabe. Taban yanî Xwedê Teala gotî yurîdûn en yutfû nûrallahi bi efwahim. Wallahu mutimmu nûrî welew kerihel kafirûn. Xwedê Teala nûrê xwe dike temam ke. Talî dawî dinyayê gişkî ve misilman li kurê erdî gî întîşar bibe. Bi çi hawî be, bi cîhade be, bi kelîma bike, bi dawê be, bi fikrê be, bi telîmê be ve seyterî îslamê li alemê gişkî bibe. Talî. Welakin ewana dixwazine ku vemirînin. Dike bînê ku şewqê Roye bi pifan vemirî, pif roye kin şewqê vemirî. Van tişta jî ne maqûl e. Welakin lazim e misilman zanibin ku di welê mezin e dibê em dostê we ne, kî tiştî we ne dibê ku vana li meslehê xwe dinêrin û dafeyê hindirî wan de diddî îslamê ku îslamê rakin. Lazim e va pê de di guh meran de be, merî jê ew nebe yan xafil nebe. A di diyan em dikê herekakê tiştekî bikin lazim e tefkîr hebe, lazim e textît hebe, lazim e tu quwetê dijminê xwe zanibî kî pêş de kî ne. Yanî sewrê Sûriyê lazim e ku heger tefkîr heba bedî ku diwelê ereban gişkî misilman gî tehrîr bûbûna yek bûna hukamê zulm hînga dest Sûriyê kiribûna. Çira? Liennî nuqtake muhim li ber Sûriyê heye Îsraîl Yahûdî. Yahûdî siyasetê alemê giçkî di bin destî wan de. Ekonomîkê, îqtîsadê alemê di bin destî Yahûdiyan de. Îlamê, televîzyonê, qenewat û ewê ew giçkî di bin destî Yahûdiyan de. Yahûdî tehekumê diwelê mezin de dikin, nikanin ti carî Yahûdiyan derbas bikin, Îsraîl. Welîzalik ku çi texîr li Sûriyê bibe, tesîr li Îsraîl dibe. Îsraîl ditirse niha. Wexta ku Ji mizgeftan derdiketin muzaherê Sûriyê û digot Allahu Ekber ma lena xeyrek ya Allah şiaratê Îslamê digotin Yehûdî li wir diricifiyan. Rih Misilman ku bigirin Sûriyê mana xwe tiştekî Yehûdî li erdê nema. Welîzalik ku dest bi Sûriyê kirin û bê textît û bê nîzam û bê erê û bê ku quwetê dijminî xwe zanibin, bê ku quwetê xwe zatî kî hene kî mere kî Hema bi xort rabûn û bi pê atife rabûn tiştek ew bû va derba li Sûriyê ket tiştekî ku li caran li tiştan nebîhe. Yanî ev ev kafirê ku Sûriyê hukum dikin, ev batinî ku Sûriyê hukum dikin di tarîxê de kesî rabe teyaranê xwe, teyaranê cêşî xwe û ew ê bi şev û ro bi bermîl û bi sarûxan li miletî xwe xê bajarê xwe tedmîr bike ve kesî nekirê caran. Yanî bajar dijminî meranî derve li meran dixe bajarê meran darin. Hema hukam bi xwe, reîsî dewletê, wezaretê xwe û dîfa û cêşî xwe bi şev û ro li miletî xwe xê. Li Humus xistin, li Heleb xistin, li Der'a xistin. Ti bajarekî Sûriyê nehiştin illa lê xistin. Î ku nîvî tedmîr bû, î 80% tedmîr bû. Kesî di tarîxê de wanî nebêye. Yanî hiqdeke di dilî wan de. Welîzalik va tiştana lazim e merî siyasetê xaricî zanibe. Ibretê ku dikê li derekê tiştek bibe ya birayê me ya misilman û quwetê xwe zanin, quwetê we, yeketiyê we çi seleh li cem we heye, dijminî we çi kî pişt didê, kî quwetê didê kî. Weznê dijminî xwe zanibin, ê ku textît û tefkîrê siyasî yanî hema atife wela em dike bikine her yekî me Rişêje kire dest xwe em dike bi sarûx û bi ew bi dawê bikin ne ne dirist e ne ew e. Yanî ku quwetê dijminî me ra merî nikanibe li hember bisekine tiştekî. Ne eyb e ku tu bikişê bisekinî textîtê bikî xwe quwet bikî salek di di deh bira bimînin heta tu kanibî tiştekî bikî tesîrekê bikî. Û xaseten di bîladî Şam de li ennî yehûdî alemî Masûnê alemî quwetê wan e ku seytere dikin li întixabatê Amerîka, li Ewropa, li Rûsya, li tarîxê Yehûdî binêre tu dinêrî çi hereke hebû pêçî Yehûdiyan tê de hebû. Welîzalik li Sûriyê bibe bîzat û misilman bin Ti carî yanî diwelê mezin wê herbeke alemî sisiyan û çaran çêkin ku tek xeterê Îsraîl çê nebe, ti xeter ne zor ne Îsraîl. Welîzalik yanî bira merî ibrete zanibe ti tiştan ecele neke, bira texbîr û daimen jî merî ji xwe bîr neke Xwedê Teala. Va tiştê em dikin pê razî ne razî dike çi zirar li misilmanan bibe çi rindî bibe çi bi misilmanan ke va tiştan gişkî muwazene bikî hinga gaveke pêş de çekî ew şinda vegerî. Nisbet Tirkî taban yanî tişt ne kirin pir xweş bû rind bû û tişt ne Yanî ewa me lê dibe. Em ereb dibê îtab yanî em gazincan jê dikin ji ew mewqifê Tirkî. Çira? Yanî Tirkî berê eleqa bi hikûmetê Sûriyê re di berî ku sewre çê bibe eleqa baş bû diçû dihatin bê vîze bê erê na. Me got teqarubek rind heye belkî Xweda Teala yanî wexta ku sewre çê bû taban Tirkî Yanî mewqifê xwe sist bû. Erê hez dikir, tesrîhat didan digot Beşar lazim e li xelkî xwe nexe, li xelkî wa bibe we. Salek di di wanî çûn dûm ewê xwe nerm bû xîtabê. Di pê re wexta ku dî ku sarûx û teyare û li bajaran dixe ew dike, Tirkî xwe şidan, mewqifê xwe yê siyasî, xîtabê xwe ku dengkirinê xwe mesûlê Tirkiye şidandin, daxt yanî dewliyên kirin. Wê çaxê firsendek bû lazim e Tirkî tiştek bikira, eskerî yên. Yanî vî zemanî ku tu çi tiştî dikî, te gavê xwe çekire derekê, Zû zû tu nikarin xelk te jê derxê. Wê çaxê hîn Rûs tune bû. Îran hîn ge digot em dikine, ge digot em yardim dikine, siyasî ne, eleqa me tune, em cêş û heres sewr û çi naşînin. Kesî aşkere nakir. Ku wê çaxê Tirkiyê bigota xeter li ser min heye. Û ku va tişta va çê bibe dike laci bi milyonan werine Tirkiyê va vê xelxelê îçtîmaî li cem me çêke. Lazim e tu xwe biguhê tu negerî ez tedexulê eskerî bikim firsetek bû. Huccet li cem Tirkiyê hebû, qewîm bû. Lê enî çi tişt li hundir Sûriyê dibe tesîre Tirkiyê dike. Wê çaxe Yanî îtaba me li Tirkiyê dibe em dibên lazim e te tiştekî eskerî bikira. Nekir. Firset ji ez çû. Dewlet ket nêkî hatin. Îran ket têkî. Rûsya hat ket têkî. Duwelê din e her kesî ket nê. Îsela anî Tirkiyê çêk misaede mesela dan hinek fesîlê eskerî ne bes bû. Û çi jî danêkî mesela sarûxê didê teyara nedan heta nan adî. Lazim e tiştekî ku tesîr galiba li li meşê dawî çilo dibe tesîr lê bikire. Welakin haliyakî meselen ev xelkî Sûrî ku riviyayî çi ji ber nîzam e çi ji ber DAIŞ yanî dilî xwe vekirin hikûmatê Yanî cihê muxeyematan ji wan re çêkir, misaedatî însanî da wan, tuxtorî û tişt û erê û nav xelk yanî îstîab kir. Ser sê milyon dorê 4 milyon însan li Sûriyê heye, yanî li Tirkiyê de behsbî welatê xwe ye. Yanî pir rindiyeke însanî pir mezin kir. Yanî pir xweş bû. Welakîn nahiyê eskerî di reyê me de qusûr tê de hebû. Niha hîcar yanî Tirkî dinêre ku tesîr lê dibe. Niha cêşî Sûriyê îmtîdad dibe ku niha were ve mentiqê ew e dike mereke mezin bibe. Ku were bakurî Sûriyê Va deran yanî nîzam hîn difikire ku ew bibe ku hîn were gîde Cizîre bistîne û mentiqê Dir el Firat bistîne û Efrînê yardim bike bi ewan re yanî herkî çû tişt mezin bû. Ku ji bîdayetê de te tiştek kiriba va tişta gişkî tetewra nabû. Yanî va nîzamê Sûriyê vayê Beşar el Esed û berî wî Hafiz el Esed yanî Tiştekî qanûnî ne dewlî ne însanî muraat nakin. Çi tiştî bi fikrê wan de vê tesîrê li misilmanan bike, vê xwe teslîm bikin pê dikin. Yanî pir caran hîn ji zemanê Hafiz el Esed de diçûn yekî meselen gule wan nake. Ew yan derketiye ji derve û ehlê xwe meriyê xwe li daxilî Sûriyê hene. Diçûn mesela xwişkiyê wî. Keçikê wî hene kî dikin dikirine hepsê û sûret jê re dişandin bine keçika te li cem el muxaberat filan fer'î de ne em dike tişt pê pîsiyê bikin ew bikin ku tu ney xwe teslîm nekî. Ê yanî miletî misilman ameten û ê Sûrê xaseten û ê yanî mutedeyînî ku bi ehlê dîn erdê xwe yanî derece yek dîn e însên e a didiyan namûsê însên e. Pir hatin xwe teslîm kirin digot bes zar keçik û pîrekê me berdin. Hîcar yanî ê exlaqsiz ne ku ku gişkî jî exlaqsiz in ew cêşî wan a. Diçûn meselen ê mucahidan ê digot wela diçû kanî peya peya me li mal tune ne. Ku da çûne ew zanibûn ku çûne bi sewrê ketine seleh rakirine ve jinê wan tû bikira bibine hepsê kirine. Mesela hinek jin yanî ji berê de daiyat hebûn. Mesela muderrîsat bûn ku ê mizgeftan dersê pîrekan didan, ê ku ew bûn, ê ku kulfetê xwe ehzabê siyasî îslamî bûn digirtin dibirin û hêca êtigî tê dikirin, tezîb tê dikirin, tevleşî pîsiyê tê dikirin ew yanî ti exlaqî Ne yanî nîzamê exlaqî dewlî heye welew ku ne misilman bin ti êsîran ti hepsiyan heqê xwe hene rîayeta hurmeta xwe hene ewa xwe hene vana tiştekî werga tune. Çi difikirin fikirê wan a şehwetê wan tefkîrê wan ku vana ve tesîre li dijminê wan bikin lê kirin yanî tiştekî pir pîs. Welîdalik Bi hezaran va 6000 î ku Umem Mutehîde zane û neyevî wan ew li cem wan e. Welakin bi bi hezaran ê ku kes nizane ku da batxwîn kirin. Ê ku tevleşê dibûn ew dikin simo dikiştin çed kirin. Cinazeyê wan çed kirin. Ya ê ku meqberê ê cemaî kor dikorin xendek dikorin çed kirin kor dikirin. Heta na kes nizane ededê çiqasa bi zebt hatiye kuştine, çiqas hepsî heye, çiqas yanî va tiştekî va ê 6000 va ê ku wek min gotî yanî ê Umem Mutehidê çûn û nev yazmîş kirin kîjan hepsê de çiqas hene. Welîzalik ji nîzameke mucrime wanî tiştekî te ew neke yanî dibê va bê va nabe eqil qebûl nake, exlaq qebûl nake. Va nîzama her tiştî dike û her tişta jî bawer bike.